د ژێرزەمینە دەیرەکە ڕۆتلند لە ویلایەتە ڤەرمۆنت مارشە کاسڵ بەرێخوا دەدە پێتڤین سەرەکی بۆ پەنابەران. مارشە و ڕێخستنەوەی بناوی ڕۆتلند وێلکەمز کەلوپەلێن نافماڵێ و جلوبەرە کۆمکرینە ji بۆ چەندین مالباتên Sûrî ku tê çavarêkirin di sala nû de bigehin. Me gelek xwebexşên çalak hene, nêzîkî 200 kesin, ku amadene alîkariyê bikin, bi hatnûçûna penaberan û kelûpelê navmalê bidene wan û mamosta bo fêrkirina zimanî bo wan danin. Rutland bajarokekê biçûk e di salên 1900 de hatiye avakirin li Green Mountains li Vermont. Ev bajaroke ji aliyê penaberên Îtalî û Yunanî û Polonî hat avakirin li îro aboriya wê her xirabtir dibe û karsazî bi başî rêve naçît. Çîroka penaberên ev bajara avakirî bandûra xwe hebû ku şaredar Christopher Loras planekê danî bû çend salên bêd 100 penaberan her salê bînte vî bajarî. We saw refugee resettlement as an opportunity not only to do the right thing. ما وەرگرتنا van penaberan bû vêrê ne bes wek bi tiştekê rast yê mirovahî zanî li her wisa qazanca civaka me jî têda ye. Bi zêdebûna rûnijvanên bajarokî karsazî jî zêdetir dibe. Lê hin kes di jî vê planê jîne. Berpirsa xezîna bajarê Rutland Wendy Wilton dibêje bajarekê 16,000 rûnijvan hene nikare her sal 100 penaberan wergirîn. Demê min çav li plana wergirtina penaberan kir û karîgeriya wê li ser xwendinê pêşbetûna civatê û cihbecêkirina wê me dîr ev de 35 ji sedê bacî bo rûniştvanên Rutland zêde ket. Şaredar Loras di gel wê daniye ew dibêje ev jimare nerast e. The numbers were frankly fabricated. Ew hejmar nerast bûn, nek bez derbarê budcê, lê her wisa derbarê xwendingehan jî û mixabin wê ew hejmar wiha mezin kirin. Vê planê her wisa nakokî nêvbera şaredarî û qanûndanerên bajarî çêkirin. Ez bawerim ege şaredar pitir rez li xelkiye ew nûneratiye bo dike girtibe û piştevaniya wan kirba, em tûşî van miştûmran nedibûyn. Qanûndanera bajarî Sharon Davis dibêje şaredarî qet behsa plana xwe ya wergirtina penaberan digel civatên nekir. Her çend derix netên girtin, bajar dê planê berdewam biket. Tê çavarêkirin li destpêka meha yek ku mala yekê ya penaberan bigehin Rutland.